Bîneran her sebaretî van geşedanên ku hene û civînên bi bandorên baregehê Barzanî birêz Cedan Elî, endamê nûneratkeya NKS'ê li Herêma Kurdistanê niha li stûdyê mêvanê min e. Kak Cedan hûn bi xêr bin. Zor spas. Helbete li destpêka vê bultenê dîmenekî gelekî dîrokî me dît ku bi rastî cihê serinc û dilxweşkirinê ye. Dîmenê Serok Barzanî li taniştayê Mezlûm Ebdê li tanişta dî Serekwezîran û Serokê NKS'ê û miqabilê wan jî nûnerê Emrîka. Behsa vî tablo bike, şûnda em ê bi berfirehî behsê rewşa bikin. Tiştekî wek te kerem kirî dîrokî ye. Zor spas ji derfetê û bêvandariyê de. Spas. Ême em bi rastî îro çend roja cîhan heme û Sûriya bi giştî mijûlî qediya kurdî û miletê kurd û û mafî wî na û bi çi rengî û mersûm di hinek der di hunî mersûmek derket. Bes ev wêna ku niha civata ku bûyî li Herêma Kurdistanê, li Hewlêrê, paytexta Herêma Kurdistanê, li paytexta Kurdayetiyê, li cem merceî û qaid û zeîmê Kurd cenabê Serok Barzanî û Emrîkan serperiştiya li barageha Barzanî Emrîkan, Berêz Mezlûm Ebdê, Berêz Hemed Smaîl Serokê ENKSê û çawa danûstandinê dikin li ser rewşa Sûrî, aramiyê peyda bikin, kuştinê rawestênin, mafê Kurd bi çi rengî tesbît dibê di Sûriya de û parastî bê di Sûriya nû de û herweha di destûra nû a Sûrî de gowerê nivîsandin. Bi rastî heme hewldanê cenabê Serok Barzanî ji roja qeyrana Sûrî dest pê kirî 2011 de hetanî niha rojekê piştguh nekiriya qediya Kurdê Sûriye de. Xwesta çend peyamek bû ku fiilen gelê Sûrî bi aliyên xwe yên siyasî, serbazî, dîplomasî ve di çarçoveyê yek çetir, yek stratîj hevdu girtîne bo çatiya nîqaşkirina rewşê. Belê. Ji bo eyn temam e ji bo vê ne. Ême em dibînin derfeteke dîrokî ye bi dihê sala belkî 100 salî jî dirêj dike ku wilo bi destê Kurda ve nayê. Em çawa karibin bikin bandor û bi piştgêriya va dewletên zilhêz di serê wa de Amerîkan û Îtîhad Ewropî wek te kerem kirî Macron îro bi cenabê Serokê Herêmê re axifiye û her ekî de ji bo vî rewşê yanî. Ev dema wan e û piştgêriya cenabê Serok Barzanî û şopandina wî ya 24 saet û berdewam ji qediya Kurdî Sûriya û rewşa Sûrî bi tevayî û têklayê wan a bi Şamê re û têklayê wa bi dewletê herêmî re û têklayê wa bi dewletê zilhêz re bi rastî her çawa garantiya mafê Kurd û qediya Kurdî di Sûrî de bigihê ber el eman di vê Sûriya nû de li gor va guhertinê nû mezin û gewre di Sûriya de çêdibin. Elbete ta çend girîng e raya giştî ya Kurdistanê li vê yekê tê bînin ku ev heqîqetek e. Malbata Barzan, Barzanî, ku 100 sal pêtir e serkêşa tevgera rizgarîxwaza Kurdan dikin. Niha Serok Barzanî û Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê Mesrûr Barzanî bi cuda digel Tom Barak civiyan. Nêçîrvan Barzanî bi peywendiyeke telefonî digel Macron hebûye hemû ser rewşa Sûrî kewata. Pêwîst e xelk vê rolê ta çend berçav wergirî. Bêguman em bi ji xwe em weke Kurdê Sûriya, Kurdistana Sûriya û ENKSê û cemawerê wê bi tevayî û heta Mezlûm Ebdê û berêz Mezlûm Ebdê û hevalgirê wî na jî bi rastî bi rola Barzanî danpêdanê dikin û îtîraf dikin û bi çavekî mezin û bilind bi rastî tim û tim nerx dikin, teqîm dikin yanî dibînin tiştekî zor baş e. Bes ev bi rastî bi cenabê Serok Barzanî bi erkê xwe re dibî. Ev bernamecê wî ye. Projeya wî ya ku li ser dimeşê çawa netewa Kurd parastî bê, çawa mafê Kurd li her cihekî hebê parastî bê û li serê wana de rewşa Kurdî û qediya Kurdî di Sûriya de ji 2011 ve weke em gotî te ji komek rêkeftin di nav me û birayê me yê PYD'ê de çêbûne û ya talî 26ê heyva Nîsanê û her cenabê Serok Barzanî xwedî bandorek û roleke sereke ye tê de çawa yek helwest û yek rêziya mala Kurdî. Pêşhatên henûkê Hilbijartina baregehê Serok Barzanî ji aliyê şanderê Emrîka ve bi gotûbêjkirinê digel aliyên Rojavayê Kurdistanê bi bandor nek welateke herêmî û Şamê. Ev e çi peyama gel? Bêguman rola Kurda û cenabê Serok Barzanî ya navdewletî û herêmî û neştîmanî dê xuyakirin û çawa karê. Tesîra wî ne hebê li heme aliya li Şamê û li Qesedê û li Encumena Kurdî û li Cehda Kurdî û li Kurdê Kurdistana Bakur ew proje aştiyê ku dimeşî rola wî tê de bê çisekî sereke bû tê de û ev dewletên ku dixwazin proja di Şerqil Ewsat û guhertinê Şerq Ewsat de çêbin li baragaya û li birbiryar û şêwirmendiya cenabê Serok Barzanî ev heme tê de yanî di Kewata navenda biryarê li ser çarenivîsê Kurdan di çarçovê guhartinên dramatîkên Rojhilata Navîn Hewlêr e. Bêguman di metbexa biryara Şerqil Ewsat de ye û navdewletî de ye. Ême em pê şanaziyê dikin, em pê dihisihin ino qediya me di destekî emîn de ye û em piştrast in ku garantiya çareseriya qediya Kurdî nebînê dev jê bernadê û Amerîkan bi xurtbûna xwe û mezinbûna xwe û bi serperiştiya Şerqil Ewsat meşrû'ê guhertina mezin di Şerqil Ewsat de dike, bi xwe li Hewlêrê ye, bi xwe li baregeha Serok Barzanî ye û em nizanin naveroka wê çi ye heta hûn ragihandin tişta ji me re jê derxin ew ne lê Bê goman dilê me di cih de ye, wê tiştê baş bibin û a di rehetiya miletê Kurd û doza Kurdî çawa dimeşê bi şopeke di rê bigihê rêya Kurdistanê di şert û mercên dijwar de derbas dibin. Lê bi qas vî qasî piştevaniyeke nêvdewletî heye. Lindsey Graham careke din peyameke tund bo hikûmeta Şamê nart. Ev bi xwe çend giring e xelkê Kurdistanê bizane piştevaniya kaniyê dewliyê ye. Piştevaniya dewletî di rêya cenabê Serok Barzanî û rola wî û hebûna wî û naskirina wî ya navdewletî heye. Bi rastî em piştrast in, ez vêna dobare dikim, rola cenabê Serok Barzanî li qediya kurdî û bigihênê cihê emanê û bigihênê cihê çareseriyê û bigihênê ku hevbeş bin di Sûriya nû de û hevbeş û cihê wana di destûra nû de tesbît bibe, mafê wana di bendê sereke de tê de, bi rastî em gelekî dilrehet in, miletê Kurd tim û timi dibînê ne ne bi tenê ye, Serok Barzanî heye, rola Kurdî heye. Serok Barzanî heye, qediya Kurdî berz dibe. Asta qediya Kurdî ku gihiştiye de di serdema Serok Barzanî de bi rastî di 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 dîrokê de wiha nebûye bi rastî. Yanî em dibînin ku Serok Barzanî hebûna wî Ew e ê ku me mafê Kurd û miletê Kurd bigihênê cihê ku di rehetiyê û dilsaxiyê çêbibe. Helbete şert û mercên miletên bindest ku bi taybetî jî di qonaxên veguhêzên metirsîdar de wek ku niha çiqas girîng e rêberekî karîzmîk Bêguman. yê mîna Serok Barzanî hebe. Bêguman. Ev semyanekî gelekî mezin e. Em dikarin jê re dua bikin Xwedê emrê wî dirêj bike, wî biparêze ji nexweşiya û tiştê xerab û çiqas tengayî û zehmetiyê ku li tê re derbas dibin, zext û fişara ecêb ji Bexdayê lê dibe û li hundirê muareza Sûrî îro min dît îro li Silêmaniyê çi kom civîn çê dibin, çawa li partî biftilin û çawa ew bikin elmuhim yanî ev ne rewşeke wa ya navxweyî ye, daxilî ye yanî em ne gelekî bes îşaret in ino di bin ve qas dixûtate de û di bin vê rewşa xerab de Bê çawa qediya Sûrî, qediya Kurdê, Kurdistana Sûriya ji bîr nekiriye, ya Sûrî bi tevayî ji bîr nekiriye, berî ro berî di sê rojka wextê daxuyanîk derxist barega wî na dîsa ino xelkê Sûrî kes nêzîkî wan nebê, te'dê li wan nekin, tiştê ku li Helebê çê dibê li Şêx Meqsûd û Eşrefiyê ew desthilat wilo dike, hege gazinê me hebin ê siyasî ne, em ê çareseriyê siyasî bikin, em nahêlin milet Derîba wê û baca wê ne bidê heger nakokiyê me yê siyasî hebe. Ciyawazî gelek heye. Serok Barzanî lêvegerê dûzê ye, serperiştê dûzê ye, rêberê dûzê ye êdî heta serastê Bakurê Kurdistanê jî bêguman hewl dide prosesa aştiyê ser bigire. Kewata rolê Ceneban ji bilî Rojavaya Kurdistanê bo çareserkirina pirsa Kurdan li Rojhelata Navîn bi rê û rêbazên diyalogê ta çend girîng e û bi vî awayî pêşwazî jî li ser astê nêvdewletî dê tête kirin. Bêguman. Ji ber vê yekê Em di gereke bes arî bikin bi çi? Bi yek rêziya xwe, bi yek helwesta xwe. Em karibin bêhtir hevdûgirtî bin, ji bo ser ê ku serperiştiyê dike em wîna xurt bikin, pişta wî rast bê ino xelkê me nakokî di nav wa de û xelk wa ji hevdû nadizê û dewlet û enzîma wa ji hevdû nadizin û heta niha ev rewşa çekdarî û leşkeriya ku çêdibê hêviya me ew e ku berêz Mezlûm Ebdê Bi hebûn û serperiştiya Emerîkana. û hebûna cenabê Serok Barzanî û li barega wî li cihê wî ne, çawa karibin çareseriya bibînin, di rêya guftûgo û diyalogê de çareser bikin, ne di rêya tivinge û kuştinê de, besa xwîna Kurda birjê. Besa xortê Kurda û keçê Kurda di sengerê şer de bin. Gereke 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 di mekteba û camia de bin, ne gereke di sengerê şer de bin. Eger ev zext û fişare ser hikûmeta Şamê nebane derheqî mafê Kurdan, taybetî yên Emrîka û Fransa gelek welatên din. Gelo hikûmeta Şamê berhev bû vê qebûl ke vê mersûma îro ya Serokkomariyê derket? Bêguman guhertinên mezin ku li Rojhilata Naverast çêdibin û di Sûriya de çêdibin, heger ne ev guhertinên mezin bane, Heger ne ev guhertinê mezin be, ne proje prosesa aştiyê li Tirkiye dimeşî û ne tiştek guhertin li Sûriye çêdibû. Fişara navdewletî, dewletên Amerîka û Îtîhad Ewropî dewletên liberal in, demokrat in, federal in, nîzamê medenî, hiqûqil însan û vana hemûa pê band dikin. Ji ber wê yekê daw li li şer'e dikin, heta ti şer'iyetê bistênê, heta ti palpiştî û piştgêriya me ji te re hebê, divê ti mile pêkhatiyê Sûriye heme razî bibin û cihê xwe bibînin Kewata pêkhatên Sûriye dibe Kurd ciyawaz bin bi nasnama xwe, cografya xwe, bi her awiyekê. Kewata madem ev derfete hatiye, Kurd pêwîst e çawa teamûlê digel Şamê bikin gelo? Bi dan û standinê, bi diyalogê, bi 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 rişt dibin li ser em şirîkê Sûriya ne û em di muesesat û dezgehê dewletê û hikûmetê de bi xurtî herin tê de amade bibin û haz beşdar bibin hazir bibin. Çê nabê em bihêlin ez yanî sedem peyda bibin ku xirabî û dûrbûn bikeve di nav me û dest çareseriya qediya kurdî li Şamê ye. Bes bi piştgêriya dewlet cihê biryarê navdewletî û bi piştgêriya cenabê Serok Barzanî û rola wî û hebûna wî û wezna qapana wî di nav dewleta de ev tenê rêya ku me digihênê mafê me em çawa mafê xwe tesbît bikin di Sûriye de. Nabê Wekû kesatiyekî siyasî Rojavayê Kurdistanê gelo di çarçovê van pêşhatên vê dawiyê çêbûne nek destpêke ew şerê ku li Helebê ye Tu bi hêvî ku girintiya mafê Kurdan li Sûriyê bê kirin? Bêguman. Bêguman ez gelekî bi hêvî me. Piştî rûxandina Beşar tevî ku ev sal û hinek ser re derbas bû, ez gelekî bi hêvî me ino mafê Kurd di Sûriya de wê tesbît bibe, Kurd wê bine şirîk di Sûriya nû de. Bêguman ew jî girêdayî ye bi yekrêziya me, girêdana me, gotara me, em bi çi zimanî biaxifin, ev tundî û ev xîtab di ereb dibêjin gotara kerahiye, xîtab el kerahiye ji nav me rabe, em dev jê berdin. Heta lew ev nakokiyê çêdibin, li vê dê şerek çêdibe, li vê dê kuştinek çêdibe, li vê dê îxtîraqek çêdibe, tevlî wilo çareseriya qediya kurdî li Sûriya ye. Em ev desthilata li Şamê, tevî ku bingeha wê na û neş'eta wê Îslam e, bi rengekî dî ye, ne weke a me ye, ne lîberal e, ne demokrat e, ne ew jî, bes piştgêriya navdewletî jê re û di serê wan de Amerîkan û Îsraîl û dewletê Ereb e û Tirkiye û dewletê herêmî, ev heme piştgêriya wan a jê re, ser me ferz dibe, ser miletê Sûrî ferz dibe ku teamulê pê bike, zaid ino bi zimanê xwe Ti tundûtûjî di aliyê Kurda de bi rastî ne nîşan nekiriye. Rast e emelî gelek tiştê ku kirin bû serok û kongirê neştîmanî û elana destûrî ev hemû tiştê hene çêkirin lê di hunî dest derketina vê mersûmî di derheqa mafê Kurd de ev isbat dike ino di bin çi zirûfa û di bin çi awê de bê û kêm e jî. Ev ê ce karê me û erkê me nû dest pê dike, em çawa bigihin qonaxa tesbît bikin destûrê de va tiştê di mersûm de hatî yanî. Gelek caran mustelihê destewajê derfetdan bi Serokê Sûriyê tê tedan ya qonaxa vegayê bi taybetî ji aliyê Emrîka ve ku welatê herî bi bandor e. Kewata gel û bi vî qasî hatine serxet li ser pirsa Kurdan şerê li hember Kurdan ku pêştir digel Elewiyan kiriye, qetlîam kirine, digel Durziyan jî kiriye. Ev e ta çend peyameke şokhêner e bûyî. Ku êdî xetên sor bihatine danan. Temamen ême em dibêjin çavê sor û dexta ku fişareke mezin lê nebûbana, belkî weke a Elewiya, belkî weke a Durziya Swêda derbas bûbana û pişta xwe dabanê de. Bes qediya Kurdî, miletê Kurd qediya miletekî ye li ser xaka xwe ye. û miletekî demokratiyê dixwaze, miletekî pêkvejiyanê dixwaze, miletekî dixwaze bandora wê û û rola wî hebe di avakirina Sûriya nû de, dixwaze cihê wî ne di desthilatê de hebe, dixwaze tesbît bibe di destûra nû de. Ev va hemû tişta dixwaze bi piştgêriya navdewletî ê me em dibînin piştgêriya navdewletî ew bû dixûtatê Ku dewleta lê kirin li berêz Ehmed Şer'a kirin û li desthilata Şamê hişt ku werê ber bi we illa wê ber bi hineke dî çûbane wê mersûm ji bo hineke dî jî derxistibane yanî. Qediya kurdî cewaziya wê ne qediya miletekî ye. Ême em qebûl em nabînin minasib yek insan di Sûriya de zulm lê bibe. Divê edalet hebe. Û divê ev qonaxa edalet întîqaliyê jî divê mafê cihê xwe bistêne û rola xwe bileyzê. Û divê heqê xwe yê tebîî bistêne heta karibê ji wa tundî û tûjî û zulm û zora ku berê rijêma Beşar bi hemî xirabî, bi hemî renga bi miletê Sûrî kirî, Umdî û hêviya miletê Sûriye bi tevayî ku bigihine dewleteke muwatana, dewleteke a her kesî bê, her kesek cihê xwe tê de bibîne. Halê hazir bi vî mersûmê henê dilrehetîk li cem Kurda çêbû. Tevî ku daxuyaniya birayê me yê PYD'ê derketiye duhunî an îro derketiye jê nerazî ne ji ber ku mafê mileta dixwazin, uxuweti şuûb û umme dîmuqratiyê em zed şêwro dixwazin, ê me em weke Kurd Serinc serhinde ye, ev e mucered mersûmek e. Taşan girîng e ev mersûme bête polênkirin bi bîte yasa, Bi me ve di girêde. destûrî de bête çespandin. Ji ber ku her carekê dixwazin mersûmê îxlaq kin. Na, ev mersûm cara yekemîn e ji tarîxa Sûrî rizgar bûyî û hatî ragihandin bûwe dewlet ji 46 ve heta nînha Tiştekî wek vêna û şebîhê vêna ji derheqa Kurda de derneketiye. Eve yekem car e, yekem mersûm e û gelekî îtîraf û zelal bi reseniya Kurd dike, bi zimanê Kurd dike, bi Newroza Kurd dike, bi tesîr û û asarê xerab ê serjimêra 62 a 1962 ew serjimêra ku çêbûyî xelk ecnebî û xelk mektûm û xelk inca çi kirin û erdê Kurda ji wastandin û Ereb anîn û te'rîb û ewna çêkirin ev heme bi rastî anîne ziman û çêkirine. Îcar em erkê me ye em çawa vana vî mersûmî bikine mewadê destûrî. Eva xelkê me yê pospor hene, çi karî jê re bikin, ê siyasî hene, em bikine kaxetek siyasî, dîse bi piştgêriya dostê me, dewletên de'm û piştgêra qediya kurdî û miletê kurd dikin, em bi zimanekî bi wa re biaxivin, em bi zimanekî bi wa re biaxivin ku bihêlin piştgêriya we bi me re berdewam bibe, em wa ji xwe aciz nekin. Serinca te bû peyveka Serok Barzanî radikêşim di çarçoveyê Korbendê Aştiya Asayişa Rojhilata Navîn Mêps beriya du salan dema ku behsê Sykes Pîko kirî ku Sykes Pîko yê herî zêdetir xedir lê girî Kurd bûn welatê wan hate dabeşkirin. Kurd neşiyan bi keleşê, bi şer mafên xwe tesbît kin. Welatên serdestên deverê jî neşiyan bi teedda û zorî ji nav birinê Kurdan ji nav bibin. Kewata waqayek heye pêwîst e bi hev re bijîn. Ev bi hev re jiyane jî pêwîst e bi rêya diyalogê bête pêşxistin. Kewata welatên serdestên deverê hinekî hestkarî hene. Hêjta daxwaza mafên Kurdan wekû pêwîst qebûl nakin, eslan naxwazin hene. Bêguman, berê berê nedixwestin û zirûf jî arîkar bûn, ecwaê dewlî arîkar bûn bi wan re. Û û ferqa hêzê jî arîkar bû bi wan re. Aniha miletê Kurd li Kurdistana Tirkiye ji dev berêz Ocalan ji dev pkk her hilweşand û ji dev çekdariyê jî berda û çekê xwe jî sotandin, şewitandin. Baş e. Aniha dibînin tişta munasib em çawa herine dewleteke demokrat. Di rêya hilbijartina re, belediyata, berlemana re em çawa bibine şirîkê vê dewletê, em çawa arîkar bin bi avakirin û xurtbûna dewletê, ne arîkar bin bi hilweşandin û xirakirin û lewazbûna dewletê. Li li Tirkiya wiha dimeşê ev ne. Li Sûriya ew ricêmê xirabî, pîsî, Hafiz Esed û Seddam Hisên û û ê Tirkiya û Îranê carê karîbûn civatê rojane, komcivîna bi hevdû re mehane an jî salane bi hevdû re bikin û çawa pîlana dênin tinebûna qediya kurdî û miletê kurd û tevgera rizgarîxwaza kurdî bikin yanî. Niha ev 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 ricêm hemû hilweşiyan. Ne ne Tirkiya Tirkiya berê ye, ne Şam maye Hafiz Esed û û Be'sî û ne Bexda maye beş Be'sîtî û Seddam û ew ne û ne Îran jî tu dibînê tu çi lewaziyê û çi ewê çi fişar û dexta navdewletî Emrîkan û Îsraîl û ewna li ser in. Guhertinê ku Îsraîl di mentiqê de çêkirin, di Şerqil Ewsat de çêkirin, di serê wana de evê tundrew û evê xirab û ev ne heme ji holê rakirin û radibin mafê mileta tê holê. Em weke Kurd niha serdema me ye ku em çawa karibin mafê xwe bi cî bikin bi dest xwe ve bênin li her çarparçeyê Kurdistanê û ev der jî bibe dewlet. Herêma Kurdistanê jî ber bi dewletbûnê herê, ê me jî em ber bi mafê xwe herin di Sûriya de û li Tirkiya jî, li Kurdistana Bakur jî ev prosta aştiyane dimeşê, aştiyê dimeşê. Bi rastî hêviya ava dikê, hêviya xurt dikê li cem Kurda ino ew serdema çekdariyê û kuştin û û em sengerê şer de tim û tim jiyana xortê û gêncê xwe derbas bikin, em ji wêna xelas dibin. An hebûye diplomasî, diyalog, danûstandin û hiceta xurt û em bi çi zimanî karibin erd bikin piştgêriya navdewletî jî wergirin. Belê Kak Cewdan, tu wekû siyasiyek, ez jî wekû rojnamevanê li Kurdistan 24 weke şaşeyekê neteweyî. Evan tablûyên gelekên zêrîn û dîrokî di temaşa dikin, Serok Barzanî bi serpereştiya şandeke bilindê Rojavaya Kurdistanê digel nûnerê Amerîka dicive. Dibe ev bi xwe hêmayî be ku doza Kurdan, pirsa Kurdan ber bi arasteyekî jî êdî vegeran nîne. Gelek spas bo te. Ser çavê min. Gelek spas. Zor spas.